Gava ez diçûm niviştek çêkiribû diya min ji bo min. Sê nanê firinê qewil kiribû ji bo ku baya ezmana li min xista. Lê fikên wê dicirifin, cavekên wê diperpitin. Ku ez vegeriyama, wê sê rojan rojî bikirta di ber riya Xwedê de. Wê sê nanê firinê belav bikira di ber riya şêrê xwe ocaxan de. Wê şîrê şêrbaniya bijî vê nêvaran de. Wê gilîsorek por henekirî bixwasta li gora dilê xwe ez bizewcan dama. Ne sê nanê firinê belav kiriye diya min, ne sê rojan rojî kir, ne gilîsorek por henekirî xwast li gora dilê xwe û ne jî şîrê şêr anî dişî vê êvarên de. Ben negeriyam, li wirman. Hêviyên wê dil debûn kulmek cincox, şikestin û man. Porkura diya min li ber malê, hîn li hêviya min e. Wê li wir por spî kir, min li vir jihan spî kir. Tu çûyî wez lalêm lo lo, tu çûyî wez kêmêm lo. Ne sare ne jî germe, ne reşe ne sepiye.